Li vê heykelê xêzaneka Kurdên Êzdî tê de ye ku 14 ji wan piştî destpêkirina operasyona kontrolkirina Mûsil hatine. Hediya Hesen li Tel Efer hatiye ew dibêjît, DAIŞ li dûmahîk rojên wê dîtî, zor bêzar bûn, malêt wan li nava tirumbêla da bûn. Tel Efer wextê min hatîn pa alem hemû dîm hima malê wanî li terimbêla wan de bû û dîmi çûn. Carna çar cara rojê pênc cara çûne sêtera DAIŞ vedigêre nedihêla. Piştî heka qesf zehf bû û top hatin Şîa berdan û ser serê wan qesifandin, her aîlekê çû bi derekê de, hinek peya çû. Hediya zêdetir dibêjît, DAIŞ'ên Rojavayê Mûsil û Tel Efer, hindî şiyay, beriya gemarûdana rêka wan ji bo Reqayê, revîne û DAIŞ'a xêzanê dixwe jî digel xwe dibirin, heta weku nebine amanca balefira. Malê ney tî de ney bi DAIŞ re ew gelekê tirsan, tirsi ser wan hebû û malê ke aîlê dike bi DAIŞ re, zilamê di wan bi DAIŞ re heyîn, jinê di wan digot em ji ke xwe fecirînin em naçin digotin ke hatin. Nedisekinand diborî ji ba derî û li horin dida, biçûkek derdiket. Lê hemî Tilehfer bi tinê Mala vê jina Kurd a Êzdî wekû malbat bi hev re dijiyan. Ewên dîtir pert û belav kiribûn. Boye kiç û jinên Kurdên Êzdî ewên çekdarên DAIŞ bi zorê li xwe mare kirî weke malbava xwe didît. Ew dibêje hindî ku ew li Telehfer bûye zêdetir ji sîh jinên Kurdên Êzdî car bi car seredana wê dikir. Me li ber dilê wan dida, me digot şixula xwe bimeşînin, heta belkî Xwedê heqê we bibe, belkî Xwedê fereca xêrê li we veke. Me nedihişt yanî êciz bibin û li xwe derînin dibê mal babin. Ji dema destpêkirina operasyona kontrolkirina Mûsil, her çende Rêveberiya Rizgarbûya li Dihokê karê wê zêde bûye û hin dihên zanyariya tînin Hin jî jê dibin. Lê hêşta vê rêveberiyê çi xêr ji operasyona kontrolkirina Mûsil nedîtiye ji bo babetê êxsîrên Kurdên Êzdî. Li her destpêka operasyonê ku heta noka me wekû nivîsîngeh bi rêket xwe ê cora û cor me bi tir 100 kesa wê rizgar kirî, belê bi rêya operasyona rizgarkirina bajarê Mûsilê yek kes nehatiye rizgarkirina. Mirad Waratiş. Kurdên Êzdî Nêzî 6413 kesa ketibûne destê DAIŞ, 2890 hatine rizgarkirin, 3500 jî çaverê rizgarbûna xwe dikin. Karon Elî Rûdaw, Duhok.